Îro li mala mamoste Ehmedê Musên e helbestên Seydayê Cegerxwîn ezbere kirine. Ez li Hewlêrê bûm min soz dabûyê em hev nas nakin me carekê hev dibînin. Min got ez werim Qamîşlo soz ez ê werim mala te. Em hatine mala wî vê derê li Qamîşlo. Got min helbestên Cegerxwîn ezbere kirine û Cegerxwîn rehmetî Di helbesteke xwe de behsa taştê dike ne? Baş e, min got soz. Em ê werin cem te, em ê taşteyeke Qamîşlo ku Cegerxwîn behs kirê bixwin. Cegerxwîn ez ne şaş bim di helbesta xwe de behsa hinek tiştên taştê dike. Lê maşallah we gelek tişt anîne. Me soz dabû me got tenê tiştên Cegerxwîn behs kirine tê bînî. Lê we Mamoste Ehmed te ew kiriye. Yanî te te pir zêde kir mesela. Ez dixwazim got li cem me gelekî mebsût be. Û kêmaniyê te tune be. Na na sax bî. Ê te û taqimê Roda û ez gelekî. Cîranê te ye. Bavê Fener jî cîranê Ehmedê Musa ye. Çend sal in cîran dibî? Wala min 5 sal in cîranê hev. 5 sal in? Zû de mala li Hesekê bû nehatiye. Ne zû de. Te Cegerxwîn dîtibû? Hema kişi min jî dîtibû. Dihate civatê. Na wala bes me dît û De li qehwa rûdinişt. Li qehwa Di întîxabata de me ew dît. Di întîxabatê. Belkî ê hefteyî de me ew dît dihat Girzîn. Dihat Girzîn ew Mele Şêxmûsê Qerqatî em û Girzîn sînordaşê hev in. Dihat Girzîn me ew li Girzîn didît. Li Qamişlo derbas bûyî me ew didît. Carkê di dua rûniştinê. Sohbeta wî xweş bû? Sohbeta wî xweş bû. Mucamele nedikir. Te nas kir. Rast digot. Te nas kir kî dixeyî kî aciz dibû rast digot. Digot ev êşa miletê min e ez dibêjim. Te nas kir. Xetera te A ji vir tê û ji vir tê divê hayê te jê hebe. Ez çûm ser naylonê çêdikim. Ez çûm min hevpeyvînek bi keça Celadet Bedirxan, Sînem Bedirxan re çêkir. Min got Sînem xwe taştê hazir ke ez têm taştê. Ji bo televîzyonê me çêkir. Min got ji min re bêje dema ku Mîr Celadet hûn ser masê rûdiniştin ji bo taştê çi ji we re digot? Digot Bavê min dema digot sê rengê taştê hene. Digot nan û mast taşta rast. Nan û şîr taşta mîr, nan û dew taşta derew. Ê ez çi bikim ka nan û te nan û te nan û şîr nedaye min e mast. Min got ez nan nan û mast didim te taşta rast. Cegerxwîn çi gotibû li ser taştê? Dibê xurînî pir xweş e qeymax û hingiv. Dema taştê li ser masê bibin çif. Penêr û him şebeş vê re tenûrî, hinek hêkê qelandî lê nebûrî. Reçel deyne bi wan re lê hejîr bî. Hejîr heye ne? Hejîr heye. Penêr jî heye. Penêr jî heye. Zebeş jî heye. Zebeş heye, hêk jî heye. Mas jî heye. Mas jî heye. Reçel deyne bi wan re lê hejîr bî. Ewqas bes e ku mehzûban feqîr bî. Heger ku mehzûban feqîr bî, ewqas ewqas bes e. Têrê dike. Ewqas bes e ku mehzûban feqîr bî. Firavîn be, giran be goşt û savar. Nema karim bixwim heta bi êvar. Divêm goştê mirîşka yan tilûra, biraştî bidin di nav arê tenûra. Disid axîn ji ber derdê kebabê. Ku karibe li ber deyne şerabê. Hevîr tirşek li ber deyne çi baş e. Hevîr goştek li ber deyne çi baş e. Hinek tirşî hebe seyda ne şaş e. Li himber min hebe Li himber min hebe şoxek bi rû reş, perî reng û gulî şeng û wekî gula geş. Li ser sîngê memik rengê hinara, li çolê bin li li nav dar û zinara. Go bê guhê min dengê şîp û bay û avê wilo xweş bin dilê min û cihê min. Maşallah. Nefikirin, temaşevanên hêja nefikirin ku ez her roj diçim li malan digerim û vî awayî taştê dixwim. Eger ez hefteyekê du heftan taşta bi vî rengî bixwim, îhtîmal e piştî mehekê min 100 kîlo bibînin. Lê destê wê malbatê sax be, mala wan ava be, mala Mamoste Ehmedê Musê, mala hemû Kurdên Rojavayê Kurdistanê, xelkê Qamîşlo ava be, xelkekî bi rastî camêr e, yanî mîvanperwer e.